Dengbêje gelêrî yê ji herêma Kobanî Hafizê Kor li Pirsûsa Bakurê Kurdistanê koça dawiyê kir. Hafizê Kor ku li Kobanî bi bavê Moro jî dihate naskirin, navê wî yê rastîn Ebdulqadir Hisên Elî ye û wî piraniya jiyana xwe li taxa Kaniya Ereban li bajarê Kobanî derbas kiriye. Hafizê Kor bi strana xwe ya gelêrî Esker Birin li herêma Kobanê gelekî navdar bû û wî gelek stranên fliklorê kurdî ji Baqî Xido ezbere kiribûn û gotibûn, wekî Memê Alan, Dewrêşê Evdî, Teyar, Xic û Siyamend û Hisên Begezîlî û gelek stranên din yên fliklorê kurdî. Piştî êrîşa DAIŞ'ê li ser herêma Kobanî di sala 2014 de Hafizê Kor jî koçberî Bakurê Kurdistanê bibû û ji wê demê de ev bû nêzîkî şeş salan e ku jiyana xwe li Pirsûsê derbas dikir. Îro di temenê xwe yê salên hefteyî de koça dawiyê kir û li herêma Pirsûsê hate binaxkirin. Darul Feyad rêz dikirin van birin bajarê Heleb lijna radara şewitiya Şamê merkeza Îsa Arvêketa Mimicê Sêkina Mektûban Arvêketa Babê Meskena Berqiyan Kobaniyê Sêrya Heke tetîl kirin te divê qey cam kilît kirin. Êlê mala xwe min kir sitarê Erebî. Wext û mecala îcar emrê îhtiyata elan kirin û wan birin sêtar ya Rebî ewladê dê û bava kar wîşê xwe terikandin. Ya Rebî îcar debara xwe bide ji wan re meaş zêde dikirin û wan birin.